Bismillahirrahmanirrahim. Serpêhatiyeka xwe ez ê ji we re bêjim. Sê çar sal berê di hinek qenalê Facebookê de ê li herêma Torê ku meşhûr in hûn wan nas dikin jî min meha Ramazanê min bername waaz û sohbet min didan. Piştra hinekê kafir bi van waaz û nesihetê min rehesiz dibûn, adiz dibûn. Ji xwediyê wê Facebookê re, ji wê malperê, ji wê sayfê re gil û gaziniyê xwe gotin, şikayetê xwe gotin, got adê got ev mala di vê sayfa we de, di vê malperê de waza bike, em ê ji taqîba we derkevin, bila ev mala newê. Û xwediyê va malpera jî goya Misliman e. Ewan kesa ser xatirê van taqîbçiya got dilê wan nemênê dev ji taqîba wa bernedin yan jî rehesiz nebin dilê wa ji xwe nehêlin nemayî dî hiştin got ez di sayfa wa de ez waza bikim. Min çi digot? Bi dînê İslamê çi gotiye min ew digot. Ya weke tu Müslümanî ser xatirêkî kafir got dilê wî nemênê divê got ji dînê xwe tawîzê nedê. Yani ser dilê wa got xweş bike tê ji dînê xwe tawîzê bidê. Na. Yaw tu ne Müslümanî berê. Ê dînê te İslamê dibêje kî dînê heq li cem Allah Teala İslam a. Ê gava ez vê dibêjim ew ê dî pê re hesiz dibin. Ê ji bo gore hesiz dibin îdî em wê nebêjin. Dînê İslamê dibêje kî ê kafir naçine cennetê. Ê ji ber goma ew digot Adiz dibûn ê ji xwediyê malperê re digot çima va gotina dibêje ê ey xwediyê malperê heke tu Musliman î ê tê bê heyra dînê min de ev a. Dînê min wiha dibêje ser xatirê te ez nikarim dev ji dînê xwe berdim û ez dînê xwe nebêjim û bila alimê İslamê newin di sayfa min de waza nekin ez tu dixeydê bixeyda. Lê mixabin tawîz ji dînê xwe dan û tawîz ji wa însana nedan û ji sayfa xwe nedan. Yanî ew însan razîbûna wa ser razîbûna Allah Teala re girtin. Mixabin.